ev navenda Blossom an ku bişkoj a geşepêdana behreyên zarokan li bajarê Amûdê ê Rojavayê Kurdistanê ye. Tevî hemû zehmetiyên goşkrîza Sûriyê derdikevin, hîn jî cihek ji bo hêvî û omîdiyên jiyanê maye. Zarok li vê navendê şetrencê dileyîzin û karînên xwe di vê lîstika stratejîk de geş dikin û her wiha nîgarkêşiyê jî dikin û tabloyên ciwan durust dikin. Ev navend ji çend mehan ve hatiye vekirin û hejmarek ji zarokan tê de behreyên xwe bi kar tînin û pêş dixin. Ev navend ji bo geşepêdana behreyan e. Em pêdawîstiyên weke amêrên mûzîkê û nîgarkêşiyê dabîn dikin. Em karmend û kargerên pispor amade dikin, da ku armancê navendê bi cî bibin. Li gorî serpereştiyanên vê projeyê, armanca vê navendê ew e ku zarok ji keş û hewaya şer dûr bikevin. Arman ji vê navendê ew e ku em zarokan ji keş û hewaya şer dûr bixin. Em wan fêrî mûzîk, şano, stran û nîgarkêşiyê dikin. Zarok li vir mûzîkê dijenin û stranan dibêjin. Ne tenê bi zimanê Kurdî, lê bi zimanên din jî ku pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê pê diaxivin, stran tên gotin. Ez mamosta me, nêzîka bî şagirdên min hene, ji heşt mehan ve li vir im. Navend çalakiyên sporê jî birêk dixe, weke vê pêşbirka Maratona Amûdê û zarokên koçber, goşparêzgehên din hatine, ne tenê beşdar dibin, belku naznava pêşbirkê jî werdigirin. Ez koçberekî ji Helebê me. Ev 2 salin li vir im. Ez navendê de çalakiyan dikim. Ez yekemê pêşbirka Maratona Amûdê derçûm. Kesûkarên zarokan jî beşdarî şahiyên serkeftina maratonê dibin û zarokên beşdar jî li nav kolanên Amûdê break dans dikin. Sên Umer, Rûdaw.